Belê. Silav û hurmet ji we re. Em ê hîkayeya Xezala Qîza Milûk bêjin. Divê xezal di qesrê de bû, çem di ber qesra bavê wê de bû. Rojekî serê xwe kir pencerê ku wa yê gêncekî 20 salî li ser pişta extiyarekî 70 salî ye û divê vî alî çem wî alî çem tîne. Wê jê re bû mereq. Gazî kir xulamê xwe, xulamê bavê xwe got ka here wana bîne ew çi derdê wan e. Çû gazî kir hat. Got ev çi derdê we ye ya û extiyar. Çima herê merû carekê hev derbas dike lê te extiyarî ew gênc gere wî te derbas kira û tu divî tînî divê qîza milûk xezala qîza milûk bira ew bêje. Divê ji kurik pirsî kurik got Qîza milûkê min, ez feqî me, em feqîyê camîyê ne. Em feqîr in, bi tayînê xelkê ne. Evî camêrê hanê êvarê hat bû misafirê me. Got hûn mêvana nahewînin me got ser serê me ser çavê me. Şîva xwe xwar Xwedê çi kiribû qismet me jê re got hîkayekê ji me re bêj. Got ez hîkaya nizanim. Me got meselekê ji me re bêj. Got wela ez nizanim. Me got ya gere tu tiştekî bêjî. Şert û soz û ad û eman em ê ji hev re bidin, ger em îşev tiştekî ji hev re bibên. Pa em ê şev hêrka xwe çi derbas kin? Ê ku nizanibe hîkaya bêje, gerekî me bide pişta xwe di ava çem de derbas kin. Ola me bi hev re soz dayî, sozê me ev. Divê xezala qîza milûk ji extiyar re got, extiyar got ha got bira rast e, got belê rast e. Go extiyar ez xezal im qîza milûk im. Go rojekî Xwedê sebiyek da wezîrê bavê min, min jî ji qewraşa xwe cêriya xwe re go here wî sebiyî bîne, qaskî pê sebra xwe bîne. Divê çû sebî hanî Cêriyê ji min re got wela wextê min sebî haniyê kes li malê tune bû. Di dergûşê de bû min jî wî hanî. Min gotî ku piştî kesî nedîbe ez ê sêvekê ji sebeta xwe derxim spî kim talaşekî bidê mêyê û dîsa bive here wê derê min bidê ji ciyê. Divê min sêv derxist. Min kêrikê sêv spî kir. Di kêrik destê min û kurik de kurik terpilî kêrik li kurik ket kurik hat kuştinê. Eman em ê çawa bikin çare tune va. Kurik hat kuştinê kes bawer nake ku ji destê me kêrik lê ketiye. Divê me rabû pot li kurik pêçan kir sebeta xwe. Midekî tê de ma bîn ket kurik. Dêlikek ji dûrî hizûra we divê li ber qesra bavê min Ewk derxistibû, cêwrik derxistibû. Her rojê weslekî vî kurikî me jê dikir davît ber dêlikî. Rojê destek pêkî wisa ma destekî wî. Divê min dîsa serê xwe di pencereyê de derxist min got ka kes heye tune ye. Min dî ew dest avît ber dêlikê divê keçelokê bajêr di binê qesrê de bû me nedî ne ji dêlik wî ewkî bibe destî. Wey serê xwe bilind kir got Xezalê dê me te kurê wezîr kuştiye tu navêjî. Divê min jê re got keçelo tu guneyî wisa meke ez ê elbek zêr bidim te têra te heye. Wela bêhemdî ev tiştê hanê bûye ez bixtê te û Xwedê de min tu me rezîl nekî. Divê ji min re got wela wisa nabe ez bi zêra qayîl nabim. Lê got welakî ez tevî te rasîm. Xezalê gozî çawa bikim Xwedê nehêle xwe bi desta de berda. Divê şeve carek di do sisê keçelok bisekine ji xwe re got na wela ez nasekinim. Wellahî ya tê tevî te razêm ya ez ê bêjim. Divê rojek hat ji min re got Xezal got min got ha got em 40 xort 40 qîz îşev diçin qehwekê kêf dikin her kes bi dosta xwe be min jî gotî dosta min Xezala qîza qira li kesî bawer nekiriye wela gere tu werî tu neyê ez ê bêjim. Divê Xezalê rabû hîzara xwe li xwe kir û xwe berda çûn qehwê eh 40 xort û 40 qîz hatin. Divê Xezalê ji wan re got ez ê qehwekê ji we re çêkim. Gotin na tu qîza milûkî nabe got na ez ê ji we re çêkim. Divê Xezalê çû qehwe çêkir ji wan re zehîr kirê. Tev li wir kuştin. Hîzara xwe li xwe kir car dihat malê. Hat malê divê ew li wir man. Min ew kuştin. Ez jî. Dergistiya kurê qiralekê me. Û cêriya min jî bi min zane. Daweta min bû min birin çû. Min birin çûn cêriya xwe jî bi xwe re bir divê ez pir qîmetê jî didim cêriyê. Min ji cêriyê re got ji xwe tu bi mesela min zanî û a keçelok. Ez bextê te û Xwedê de me. Tu cilê min li xwe kî xemla min î bûkantiyê. Paş xwe tarî ye, kes kesî nabîne, wî zemanî elatrîk tinin. Te herî wek di sê di saetan. Ba zilamê min û da garî werî xemla min bidî min got temam. Divê cêrî çû. Nat û nat û nat xezal vir de diçe wir de diçe cêrî nat. Bû ber destî sibê. Îhtiyaciyê cêriyê bi derva heye wê re lewa bû divê derket cêr xezalê milê wê girt. Got dêlik pişte re got her saetekê were te çirkî divê ji min re got kesînlik le. Ji îro pê de tu cêriya min î û ez xatûna te me. Wela ew Bû kurê qiral bû zilamê min. Wey çare tune. Ez serê sibê divê rabû. Min çû tendûr dada ez nizanim nan lêxim. O ez agir davîm tendûrê û agir davîm ê divê bû qiyamet. Divê min gazî cêriyê kir min got ka were tendûr sor bûye ez nan lêxim an na. Ez jê fehm nakim. Divê cêrî hat destê xwe da vî alî wî alî tendûrê û Li tendûrê ku binêrit vê bi piyê wê girt bilind kir avît nava vî agirî. Tê de şewitî ez hatim min xemla xwe li xwe kir. Ez bûm jina zilamê xwe. Divê emrê min 27 sal e. Ê te 77 sal e. Ku heya vêga tu hîkayekê, serpêhatîkê nizanibî, wele bira ne hevek, bira dê hev taswarên her were. Tu dê me boş ya şabî ji wî. Silav û hurmetê min ji we re kî li vê vîdeoyê godarî ke, silav û hurmetê min jê re ser serê min.